Bi navê Xwedê mezinê dilovan, 27 î meha sê 2026 beramberî heştî meha şewalê. Serhatiyek ser zulm û zordariyê ser pîremêrekî û jinekê zelamekî. Bêjin pîremêrek bi rêka xwe çû wekî evrûke baran bû, panê berê rêwbar bûn, rêka çalik têbûn, şînpê dewara bûn, av çûyêt bûne çalkêt avê. Pîremêr yê belingaze yê hejare bêçare ye gupalê wî yê destî de yê pirêkê çît, jinkek û zelamek jî cehêlin jin û mêrêt êkin yê şwê vetên. Bêjin jink û zelam geşne rasta pîremêrî, feqîrî pîremêrî bêçare ye pêwî kete çalkeka avê de çipkêt avê çûne cilkêt zelamî. Wextê çipkêt avê çûyînê gelek kerbêt wî vebûn. Îna qese gotine pîremêrî, ma tu yê kûre bûy, ma tu yê hutin bûy, ma te ez nedîtim. Li ber pîremêrî rastya şeqek lê da, pîremêr bi nav wê heriyê dada. Wextê bi nav wê heriyê daday, bêjin pîremêr gelek aciz bû, panê feqîr e, bêçare ye, cilkê wî bûne herî, bûne av. Û çi jê nehat, neşiya tola xwe veket. Îna pîremêrî destêd xwe bilind kirin, Devê wî lif livî. Wextê destê xwe bilind kirîn û devê wî lif livî, çavê jinkê vê ket. Jinkê zanî ev e duayek kir. Êna jink û zelam jî çûn, pîremêr jî feqîr rabû veheke xwe paqiş kirî, paqiş nekirî, rêka xwe girt û çû. Jink û zelam jî çûne mal. Wextê çûyne mal, mala wan dereçk e. Zelamê li berî jinkê pê xwe havête ser dereçkê, zelam tehisît. Dev û dev pê dereçkê dikevît her derhal zelamt mirît riht ser dat çît. Wextêt mirît bîte hewar hewara jinkê û dikete girî bêt heware filan kesî şikira pîremêrî we diyaret niyasît gotê zelamê min kuşt û dav û delingêt xwe hildan û qesta defqazî kir. Çû ber derê kûçka qazî, hindek hatine berayê ha dayika min dê çiyay gotê min divê biçime dev qazî ya bihên helmaye, bêjin der lê vekir çû dev qazî û ya tengav e, gotê te xêr e dayika min çil te qewmiye, gotê filan kesî filan pîremêrî zelamê min kuşt, gotê li kîrê kuşt, çawa kuşt, gotê hema kuşt. Îno heke êlçî heke hindek mirov rê kirine dûv pîremêrî re, pîremêrî çingilê wî girt îno wêrê. Gotê ya filan kes ev jinke yad bêt evî pîremêrî zelamê min ê kuştî. Gotê ez benî min nekuştiye. Gotê pa yad bêjî jinkê gotê belê te kuşt. Gotê ka dê bêje min çawa kuşte min li kîrê kuşte. Ka ez û panê ez û kes lêk neketîne. Min û kesê çi zarb nedanoyne êk û du. Gote jinkê dê bêje pa çawa kuşte, li kîrê kuşte. Gote ez dizanim kuşt. Îna gote pîremêrî bêje ev e çi mesele ye, tiştek herê ji bo hey. Gote ya qazî. Gote ez bi rêka xwe diçûm. Dinya baran bû. Rêke çalkêt avê yê di rêkê ev şîna pê dewaran in, şîna pê mirovan in, afiya tê rawestiyay. Ez ê bêçare me min nezanî pê min kete çalkeka avê de çipkêt avê çûne zelamê wê. Îna kerbêtî vebûn, qese gotine min, gote min ma tuyê kûre bûy, ma tuyê hutin bûy, ma te ez nedîtim te cilkên me hetikandin. Li ber min rawestiya şeqeka wesal min da, ez nav wê avê û heriyê dadam, cilkên min jî hetikandin. Ez êşandim, îhana min kir, min jî çi pê çênebû, panê ez neşiyam tûla xwe lê vekem. Got min jî destêd xwe bilind kirin, min got ya Rebî, evî zelamî hêza xwe, quweta xwe nîşa min da ez ê bê desthilat û ez rezîl kirim. Ya Rebî tu jî derheqa min de, tu jî quweta xwe, hêza xwe nîşa vî zelamî bidey, tu tûlêd min lê vekey. Got bes ev e min a gotî. Îna. Qazî zanî te'daya lê kirî, Xwedê Teala tûlê wî lê vekirin, îna gote jinkê dê rabe derkeve. Gotê zulm û zordarî û bê xêriya zelamê te got ew da kuştin. Ê ku hind kir heta ev pîremêre dua lê biket. Pêxemberî silav lê bin ya gotî, Innallâhe le yumlî lizzalîmî fe îzâ exezehu lem yuflîthu. Xwedê Teala Muletê derfetê dete mirovê te'daker zordar muletê detê. Heyamekî zulmê biket, bes gava girt xilas êdî naberdet heta tûlê lê veneket. Û dîsa pêxember silav lê bin bêjîtin, Îtteqû de'wetel mezlûmî fe innehu leyse beynehu ve beynellahi hîcabun. Bêdxweş dua mirovê belingaz, bindest, hejar, bê desthilat parêzin. Bêjît çi perde mabeyna wî û dua wî û Xwedê danînin. Gava dua kir li zalimî ew ê tedayî lê kirî Xwedê Teala dê dua wî qebîl ket û dê tûlêt wî li zalimî veket. Înnallahe ezîzun zuntîqam Xwedê Teala jî behsê xwe diket ku hindî Xwedê Teala ye Xwedan quwet e tûla vediketin. Bêca ez bêjim Gelî zalima, gelî zordara, gelê gelî ewê tîn te'dayê dikin, xwe hişyar bin, mirovêt hejar, belengaz, dê dua li we kin, dê tûle li we hête vekirin, hîn dê têçin, dê bine xusaretê dinyayê û axretê. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn. Xwedê Teala me ji zalima parêzît. Xwedê Teala zalima nehêlîte ser rûyê erdî. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn. Xwedê Teala dînê me, welatê me, şerefa me, kerameta me, sum'eta me, axa me parêzît. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.